Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan. Nêja Selamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihana sûretê A'raf ayet 121. Rabbê alemê di behsa Hezretî Mûsa û wan sihîrbazê Fîrewn de, dema ku Fîrewn sihîrbazê xwe kom kirin Li hember Mûsa got, Heger hûn zora Mûsa bibin, ez ê ucretekê bidime we, we nêzîkî xwe bikim. Sihîrbaza jî ji xwe ev teklîf lê kiribû, gotibû, Heger ku em zora Mûsa bibin, ma ucretek ji me re heye? Got, Belê, ez ê we ji xênî wî ez ê we nêzîkî xwe jî bikim. Êdî Allah Teala divê me wehî A ji Mûsa re şiyand. Dema ku sihîrbaza ew kopalê bi xwe re, ew benê bi xwe re, werîsê bi xwe re avêt û li ber çavê însana wilo weke sihreke mezin çêkirin û kirine mar, me ji Mûsa re got kopalê xwe bavêje û ew kopal bû marekî mezin û ew marê wan, kopalê wan hemû daqulpandin, heqî bi cih bû û tişta batil çû. Ew sinetê way batil pûç derket. Li wê derê Firewn û hevalbendê xwe mexlûb bûn û rezîl û riswa bûn. Û sihîrbaz jî we ulqiye seheretu sacidîn. Sihîrbaz jî xwe avêtin çûne secdê. Qalû gotin, Amenna bi Rabbil alemîn. Sihîrbaza got me îman bi Rabbê alemê aniya. Ma bawerî bi Rabbê alemê aniya. Rabbî Mûsa we Harûn, Rabbê Mûsa û Rabbê Harûn. Lewra vana zanîbû ev tişta ku dîtin ku kopalê Hezretî Mûsa bûye mar Ew ya rastî ya ne a weke wan bi hîle ya. Vêga wan jî li ber çavê însana weke mara çêkirin lê belê ya wan hîle bû. Malûm e hîlevan bi hîla xwe zanî. Zanîbûn ku a Mûsa rastî ya hema çûne secdê îman anîn ku me îman bi Rebbê alemê aniya, Rebbê Mûsa û Rebbê Harûn. Qale Fîrewnu, Fîrewn got. Ma ev Reb, Rebbê alemê, ne Rebbê Mûsa û Harûn tenê ye. Yanî ew Rebbê ku Mûsa, ew ku Mûsa û Harûn ji xwe re bi Rebbîtî qebûl dikin ku Allah e, em wî ji xwe re Reb qebûl dikin, îmanê pê tênin. Firewn jî digot ez Rebbê we me. Miletê Misrê Firewn ji xwe re bi Rebbîtî qebûl dikir. Reb digot Mûsa Rebbê me yanî Firewn digot ez Rebbê we yê herî bilind û mezin im û digot ez îlahê we me ji min pê ve ti îlahê we nînin. Êdî ku em îmanê tênin wî Rebbê ku Mûsa û Harûn îman pê aniye ne ew Rebbê batil Rebbîtiya Firewn em qebûl nakin. Êdî qala Firewn û Firewn ji wan re got, Amentum bihî ma gelo we îman pê anî? Yanî çawa hûn îmanê pê tênin qeble en azene lekum yanî berî ku ez izn û destûra we bidim yanî ma we îman pê anî yanî çima hûn îmanê pê tênin? Înne haza ev tiştê ku we kirî muheqeq lemekrun ev jî pîlanek a mekertumûhu we ev pîlaneha we kiriya Fil medînetî di vî bajarî de lîtuxrîcû mînha ehleha ji bo ku hûn ehlê vî bajarî hûn ji vî bajarî derxin. Fesewfe te'lemûn hûn ê peyre zanibin bê ez ê çi ênime serê we. Wan tehdîd kir. Fîrewn wan tehdîd kir. Yanî got ev pîlaneha we çê kiriya got deqene hûn vî. Bajarî ehlê vî bajarî hûn ji vî bajarî derxin. Demê zimê Firavun çi propagandeka îftîra û genî dikê. Ê te sehîrbazê xwe li kom kirin. Te ba kirin millet. Te got werin. Mûsa sehîrbaz te got Mûsa sehîrbaziyê dike. Em jî em ê bi sehîrbazê xwe em ê sihra wî betal bikin. Em ê zora wî bibin. Te wilo kir. Ma ne va sehîrbaza millet kom kir, te kom kir û te wan anî te got da xelebetiyê li Mûsa bikin. Ê vaya we tiştek safî nekir, heqiya Mûsa zora batila we bir. Ê sehîrbaza jî fêm kir çûne secdê, îman anîn. Êdî wan tehdîd dike. Got leuqeti'enne eydiyekum. Yanî wellahî ez ê destê we Her du destê we jêkim, we arculekum, lingê we jêkim min xîlaf in rast û çep û çep û rast. Yanî destê rastê lingê çepê. Ling destê çepê û lingê rastê ez ê dest û lingê we çep û rast û çep rast ez ê jêkim. Û summa piştre li usallîbennekum ez ê we daliqênim ecmeîn we hemû ez ê we daliqênim. Ez ê dest û nigê we jî jêkim û ez ê we daliqênim jî. Wan tehdîd kir. Ev sihîrbazê xwe tehdîd kirin. Gelo êdî ev sihîrbaz wê çi bikin? Li hember vê tehdîdê wê bitirsin, wê careke dî vegerin, wê dev ji Rebbê Mûsa û Harûn berdin, wê dev ji Rebbê alemê berdin, wê dîse ên ji Mûsa re ebdîtiyê bikin. Mûsa yanî wê dîse werin ji Firewn re ebdîtiyê bikin. Yanî wê Firewn bikine Rebbê xwe. Qalû gotin, Înna îlâ Rabbîna munqelîbûn. Got em ê hene cem Rabbê xwe. Got em ê vegene ba Rabbê xwe. Tu me bikujê em ê hene cem Rabbê xwe. Nezena îman û baweriya ev e ha. Tabî berê bihîştina. Yani teblîga Mûsa, Hezretî Mûsa got ji wan re teblîg kiriya, behsa cenetê û cehenemê, behsa axîretê, behsa saxbûna piştî mirinê, behsa hemû tiştî kiriya. Wate got êdî heqîqet dîtin, bawer kirin û ji xwe berê tişta ku zanîbûn got got piştî mirinê em ê hene cem Rabbê xwe. Got zirar nîne. Damê zene ev sehîrbazê got dawa ucretekê li Firewn kiribûn, niha êdî qîma xwe bi kuştinê anîn. Got bila got zirar nîne em ê hene ba Rabbê xwe. Û wa ma tenqîmo mînna û van sehîrbaza ji Firewn re gotin, wa ma tenqîmo mînna tu vê zulmê û îşkencê til me nakî îlla ji bo tiştekî, îlla en amenna. Illa ji ber ku me îman aniya bi ayatê Rabbîna. Yaw ji ber ku me îman û bawerî bi van ayetê Rabbê xwe, bi van mucîzatê Rabbê xwe aniya, tu vê întîqamê, vê zulmê, vê îşkenceyê te li me dikê. Tu li hember me tu radibê. Me îman bi Rabbê xwe aniya. Me tiştekî dî me nekiriye. Em Rabbîtiya te red dikin, înkar dikin. Em Rabbê alemê, Allah Celle Celaluhu em dikina Rabbê xwe, Rabbê Mûsa û Harûn. Ji ber ku me îman bi ayetê Rebbê xwe bi van mucîzata aniya, lemma caetna, çi zemanê ku ev mucîze ji me re hatin. Avaya Mûsa ev mucîze nîşan kir, em zanin ku ya wî rast e, ne weke a me hîle ye. Êdî dua ji xwe re kirin, got, Rabbena efrig aleyna sebran, Ya Rebbî Sebrê li ser me de birjêna, bi ser me de sebrê birjêna. Sebr û semaxê bide me li hember îşkenceya Fîrewn, got em li ser dînê xwe sabit bisekinin, em terka dînê xwe nekin. Ha, got ya Rebî tu sebrê bide me, deqen em careke dî dev ji îmanê bernedin, new nebine kafir. Ve teweffena muslimîn û ya Rebî tu me bi muslimanetî bimrêne. Ava ji vê dê hate fêmê, dema got, Sihîrbaz û yê weke sihîrbaza ku li xizmetê ji taxûta re dikin, dema ku dev ji taxûta berdin, taxûta înkar bikin, îmanê bi Allah Teala bênin îla wê îşkence ê serê wa jî. Yanî bê çawa van sihîrbaza ewil ji sîstema taxûtê Firewnê Misrê re xizmet dikirin, bi wê sihîrbaziya xwe milet jê re dikirine kole, milet dikirine xewda. Lê dema ku van sihîrbaza heqîqet bi çavê xwe dît, îman anîn, çûne secdê. Wê dî Firewn jî wan tehdîd kir û got ez ê we bikujim. Dest û lingê we çeporast ez ê jê kim, ez ê we daliqînim. Wan jî got, got tişt nabê, got em ê vegene ba Rabbê xwe ve. Û eva got vê zulmên me dike ji ber ku me îman aniye bi Allah Teala. Û ya Rabbî tu sebrê bide ma, bi ser me de sebrê birjêne ji bo ku em careke dî li hember van tehdîd û îşkenceyê em nevegerine kufrîtiyê û me muslimantî bimrêne. Ana xwe ê weka van sehîrbaza heta qiyametê êdî kî divê bila bibê ê ku xizmetê ji taxûta re bike heger alimê bel'em bin ê ayetfiroş û ayetveşêr bin heger zengîn bin heger evan sanatçiya şerqîciya û sînemacî û futbolcî û siyasetmedarê ku wave girêdayîna Dema ku heqîqetê bibînin û dev ji sîstema wê taxûtîtiyê, firewnîtiyê berdin, wê ev sîstema taxûtîtiyê wa îşkence jî bike, divê bila heya we ji we hebe li hember vê îşkenceyê sebr û semaxê ji Allah Teala bixwazin û li ber xwe bidin de ku hûn careke dî nevegirine ser kufrê. Weqal el-mele'u min qewmî Fir'ewna, Avan girregirr û pêşîvan û serok û mezinê qewmê Fir'ewn ji Fir'ewn re gotin, Etezeru Mûsa, ma tê dev ji Mûsa berdê tê wî bihêlê, we qewmuhu û qewmê wî tê wî wan bihêlê liyufsîdû fil arzî, got ser wê erdê fesadiyê bikin. Yanî van giregirê serayê, giregirê qewmê Fîrewn weka Haman, weka ez te re bêjim navê wî dî çi bû ya? Qarûn. Wan ezil va giregira. Ew got ma tê bihêlê got Mûsa û qewmê xwe ser wê erdê fesadiyê bikin. Yanî berê însanan ji dînê te vegerênin. Rabbîtiya te înkar bikin. Yanî got ma tê destûra wa bidê. Etezeru Mûsa. Ma tê bihêlê got Mûsa û qewmê wî liyufsîdû fil arzî we yezereke û dev ji te berdin we alîheteke dev ji te û wan îlahê te berdin. Vêga Firewn ji xwe dixwaz îlahê we ma ji Rabbê we ma. Wî dijwar e sembolîk hinek pût jî heykelnî jî çêbû çêkiribûn. Digot ha hûn ê carê ji ba re hurmet bidine nîşandan îbadet bikin. Êdî Firewn çi ji wan re got? Qala, Firewn got, Senuqettilu senuqettilu ebnaehum. Firewn got, got em ê zarwê wana em ê bikujin we nestehî nîsaehum û em ê pîrekê wan jî sax bihêlin. Zarwê wa ê lawîn, kurê wa, got em ê bikujin We nestehî nîsahum û got em ê pîrekê wan jî em ê sax bêlin keçê wan em ê wilo bikin we înna hum qahîrûn û ji xwe got qeweta me bi wan dikeve we înna fewqehum qahîrûna hêz û qeweta me heye ku em vî tiştî bêne serê qewmê Mûsa em zarwê wan bikujin û qîzê wan sax bihêlin. Beydî Benûsraîliya Benûsraîliya çi kir? Şikayeta halê xwe ji Mûsa re kirin. Qale Mûsa li qewmihî Êdî Mûsa ji qewmê xwe re got, Isteînû billahî Got taleba alîkariyê ji Allah Teala bikin. Alîkariyê ji Allah Teala bixwazin wesbîrû û sebir bikin li vê eziyet û îşkenca ku Firewn li we dike. Innel arda lillahi Erd erda Allah Teala ye. Erd erda Allah Teala ye. Yurîsuha vê erdê dike mîras men yeşau min îbadihi ji îbadê xwe ji kê re bixwaze didê wana. Wel aqibetu lilmuttaqîn Aqûbet dawiya xweşik, netîca xweşik ji mutteqînane ya ê ku teqwayî Allah Teala bikin. Kî teqwayî Allah Teala bike aqûbeta qenc û baş, dawiya qenc û baş ji warê ya. Yanî hûn teqwayiyê bikin. Emr û fermanê Allah Teala bêne cih. Tiştê ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Ev erd ji ber ku erda Allah Teala ye, yê wê mîras bidê kesê ku bixwaze ji ebdê xwe. Bidê bixwaze bidê kê dê wî. Erê niha destê Fîrewn de ye. Wê ji wî bistênê bidê we. Yanî ji we re belkî xerîb jî tê. Yanî van Îsraîliyat xeyala xwe de jî derbas nedikirin ya û ka mulkiyeta Firewn, ev otorîte û qeweta Firewn wê çilo ji destê wî çê û ti qeweta me nîna. Ev wê çawa keve destê me de? Yaw gava Allah Teala bixwaze karê bike. Avaya talî talî Firewn û ordiya xwe di behrê de nexeniqand. Kê bîr dibir ku wê behr biqelişê û wê Allah Teala behrê qelişêne bi kopalê Mûsa û wê Îsraîlî derbas bibin û Firewn û eskerê xwe jî wê wene nîvê behrê û wê Allah Teala behrê li wan gihênê hev. Kê bîra wilo dibir? Bedene dema ku mo muteqî be teqwayê Allah Teala bike wê Allah Teala kafira wilo mexlûb bike. Îro ev Amerîka, Îsraîl, NATO û hevalbendê wa yê Ewropayê û dewletê wa Rojhilata Navîn ê NATOyê ku xulamokê wanan a bi van tank û topê xwe û sîlahê xwe û kîmyasalê xwe û van sîlahê xwe yê çekê giran bi atoma bi kîmyasala bi fûza bi tank û topê xwe bi teyarê xwe vê qas zulmê li dinyayê dikin weke firewnîtiya hingî Vê qas zulmê li dinyayê dikin, zulma wan ji zulma hezar firewnî jî derbas kiriya, salê bi milyona însana dikujin. Heger musliman heqîqî musliman bin rabine ser xwe, dev ji va tagûta berdin, dev ji va partî û orgût û dewletê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst ku xulamokê wanan a, dev ji wa berdin, file û yehûdiya nekine serok û mezinê xwe. Û bi rastî jî cîhadekê di rîya Allah Teala de bikin, wê Allah Teala eynî wilo Yê vê mezinatiyê vê ji destê va kafira wê derxê û wê Allah Teala Mislimana têxê şûna wana da. Lê belê Mislimana di xew de ne. Ka êdî Allah Teala wan ji xewa xefletê hişyar bike. Mislimana di xew de ne yanî. Yanî Misliman hene lê serokê Mislimana ji ber gonî ne. Ev ê ser serê dewletê Mislimana ne serokê ji Mislimana ne. Ew jî serok ne girêdayê bi Ewropa û Amerîka û Îsraîl ve ne û girêdayê bi kafira ve ne. Qalu evan İsraîliya gotin uzîna min qeblî en tatiyena en tatîna Got wela eziyet me hate kirin min qeblî en tatiyena berî got werê nav me jî ey Mûsa berî got werê cem me jî we min ba'dî ma cêtena û piştî got te hatî jî yanî te hatî jî û Berî tu werê û piştî tu hatî jî eziyet û îşkence heyl me tê kirin. Yanî weke bê me ti feyde ji te nedît. Ka te çi ji me re kir? Ha wilo gazina xwe, wilo lome kirin. Êdî qala Mûsa ji wan re got, Esa Rabbukum, hêvî heye ku Rabbê we, en yuhlîke eduwekum, neyarê we, vî Firewnî, bibe hilakê, we yestexlîfekum fil arzî û we bike xelîfet şûna wî de we bike xelîfeyê erdê û êdî feyenzura wê Allah Teala mêzênê keyfe te'melûn wê mêzênê ka êdî hûn ê çi emelî bikin wê Allah Teala mêzênê ka hûn ê qenciyê bikin hûn ê teqwayiyê bikin hûn jî hûn ê kafirtiyê bikin hûn ê zulmê û nankoriyê bikin wê Allah Teala wê bêjê wê li we mêzênê wê mêzênê. Êdî Rabbê Alemê dibê Weleqed axezna ala Fîr'ewna dibê muheqeq me malbata Firewn me wan girt bi sînîna bi xelayê hinek salê xelayê me bi ser wa de şiyandin we neqsin mine semeratî û me fêkiyê wana me kêm kir ji ber çi leellehum yezekkerûn di hêviya heye ji xwe re we'z û nesîheta bistênin îmanê bênin beda Allah Teala bi derbekê de wan nebire hilakê. Yanî ezabekî bi yek carî ku werê wan bibe hilakê, Allah Teala ezabekî wilo bi ser wa de neşand. Hinekî xela, xela bi ser wa de şand. Fêkiyê wa, taamê wa, dexlê wa kêm kirin. Got belkî bêya em ji xwe re îbret bistênin, em tobe bikin, em vegerin. Ê dîsa tobe nekirin, nevegeriyan, îbret nestênî, nestandinî di peyra Allah Teala'yê bi timametî, Allah Teala bi timametî ew ê wan bibe hilakê. Belê. Gelê temaşevana dersa me ya li vê dirê em ê bi dawî bikin. Mênê di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.